نطلع ورا بعضنا على الطرف. دخلني كده خلاص. Ez bû sê sal ne li vê derê reqe me. Ji bo wed'ê aîlî, ji bo wed'ê meîşî ez hatim vê derê reqê. Taban ez întîsab bûm ketim nav hevala ji bo meîşetê seraheten. Bes em dixwazin bes e, teebî, xûn bes e, şehîd bes in. Û ferq tune ereb wele kurmanc em gî miletekî îslam in. Em îslam in bes em zanin em benî adem in em îslam in. Ferqetî tune heger ereb be heger kurmanc be. Bes ez dibêm bes e xûn bes e xûn. Û ez dixwazim miletê me Kobanî Eyn Ereb ew jî bira îndîmac bibin. Bira xûn nerjê bes e. Qamişlo bira xûn nerjînê bes e bila em îndîmac bibin. Destî me bi yek bê. Çi Sûrî, çi Ereb, çi Kurmanc. Em gî Sûrî ne. Ez hatim vê derê ji bo teswiyê çêkim. Muamelê wan gelekî baş bû, gelekî xweş bû. Muamelê wan Ke însan însan in. Îhanet tune bû, tiştek tune. Ez dibêm werin gî teswiyê çêkin, xelas kin, bes e em wenda ne. Muamelê vê derê pir xweş e. Me ti bîran em birîn nekirin û ti muamelê seyî tune bû. Em ji em ji Efrînê ne bi ji mêj em Iraqê rûniştine bî 50 sal û Ceyş el Erebî ket vi derê ket vi derê Iraqê hatin şebab cem me mal gotin ken teswiye çêkin eno qîzid me gid Karî hevalê dikir em çîn me yanî gotin ke wen teswiye çêkin û ser wê esasê em hatin me teswiye çêkir ji qîz kira û elhemdulillah bi xêr û selamet derbas bî milet û bi edeb û bi îhtîram gij me re teswiye çêkirin elhemdulillah ji Xwedê re û înşallah Iraqê hana bi xêr û selamet derbas bê kesî zirar lê nebê her yek înşallah hana li vê Iraqê bê hana bi xêr û selamet hana biîşê. Saeta genda xweş em çi dixwazin hev yanî.